Silav û rêz hevalêt hêja, xîşkêt min, birayêt min, hîn hemî bi xêr hatin ser sera û ser çava. Dubare hatîne dîwana we. Hevalêt min, birayêt hêja. Dê ev rûke ser çend babetê cuda cuda axivîn. Hûndek nameyek taybet me ye teyîn dê wa jî bêjîn. Hêvîdarîn, hêvîdarîn ji hemî hevala, ji hemî xwişk û biraya babetê me belave bikin, şêr bikin. Ev layfê me wextê em belave dikeyn li sê ciha li eynen cih têne belavekirinê. Li peycê min me kî rewend. Li Facebookê her wesa li peycê tev da press li Facebookê û heman tişt jî li accountê me li YouTubeê bi navê tev da press. Yanî li sê ciha di eynen wext de tête belavekirinê û bîner jî dabeş bît ser sê ciha. Her wesa em li TikTokê nuket aktîv în, TikTok, Instagramê me heye tev da press, TikTokê me heye tev da press. Dînoka paş ve Layfet xwe li TikTokê jî vekeyn, yanî di hemî ciha vekeyn, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook. Eynen wext êk layfer eynen wext li hemî hate belavekirinê, hate pexişkirinê. Birayet min, birayet hêja xişket min, ezîzet min dubare hîn hemî bi xêr hatin hewa hemiya dît hatina Macron serokê Fransa bû Iraqê û bû Herêma Kurdistanê. Helbet li vê re Hêzên siyasî yên Kurdistanê û desthilata Kurdistanê ya di ezmekê de jî, di qeyranekê de jî bêbaweriyeke mezin vekêşana leşkerê Amerîka ya ya berçav e di ev sala de dê leşkerê xwe yê şerker vekêşît dê besêt hêzê rahênanê mînin ew jî sala bê dê wa jî vekêşît. Bêje ev hikûmeta me, hikûmeta herêmî geleka ketiye tengaviyê û dizanî çarenivîsê wê ji wekî Efxanistanê ye. Bêje hatina Macronî wan bi xwe kire firseteka geleka mezin ku da bêjît em tirê nînîn û xelkê li pişta me. Macron neşê tiştî de biket ege NATO Amerîka li gel nebîtin. NATO Amerîka jî li gel bin. Hemî li gel te bin. Tu nebîye mirov Tu neşêy hukimraniyê bikey. Kêşe, muşkîle ne di leşkerê Emrîka de. Xwe leşkerê Emrîka li gelek welatan îne, li gelek cihan îne bes yê xwe radigirin çimkû kesê di niştîmanperwerî we birêve dibin. Muşkîla me endek kesê di talançiyê me birêve dibin. Vêca ne Emrîka şê di me ragirî, ne Fransa şê, kes neşê di vî wezî çareser ket. Yê di şê di vî wezî çareser ket em xwe ne. Em xwe divê îtîmadê li ser hêza xwe bikeyn. Ser şanê xwe bikin, em xwe divê xwe dirist kein. Em xwe dirist nekin kes neyê me dirist ket. 20 sal ev Efxanistanê me hûn neşiyan wan gendera dirist kin. Ev e seh sal e lef me neşên hewa dirist kin. Bêjin dê Macron çi ket? Yanî hatina Macronî jî tiştekê protokolî bû, mîsil bû, êzidî bûn, fele bûn, mesîhî bûn. Ev bûn heta dîmayîkê û çavpêketinên Macronî li Kurdistanê hemî Tiştê giştî hatiye gotinê tenanet ew 25 deqe nîv saet ji balafirxanê yanî ji metara Hewlêrê bo serokatiya herêmê wextê ew nêçîr bi tinê trombêlê da. Tiştê giring besê di wê rê de hatiye gotinê. Macronî peyama xwe ya gihandiye nêçîrî û nêçîrî jî gotina xwe ya gihandiye Macronî kesê jî gulê nebîye. Wekî dî ji piştî ji trombêlê hatine xwar her tişt hat bîne gotin tiştekê giştî bîye. Ne çi nehênî tê de bîne. Vêca li vêre teb'en bo Amerîka jî bo Ewropa jî bo Macronî jî bo Fransa jî bo Amerîka jî ta hedekî wan nêçîr pê meqûltir e ji Mesûdî û kuret Mesûdî. Çimkî bi rastî Mesûd însanekî nezanê, devengê, çinde û kuretî wî gelek wî xerabtir in. Nêçîr ta hedekî meqbûltir e. Her çend em nabêjin nêçîr Helle û çareser e lê nêçîr şê pirêya diplomasî ve zêdetir herekê biket ji Mesrûrî. Mesrûr yê yê qebze yê hişk e neşê tiştekî biket neşê çinîne yanî eku dibêjin yê mirovekê neyê serkeftî ye neyê merxûb e neyê merxûb e. Îca ez bêjim hatina ewîdiyê ya ya Macronî çareseriya kêşet me naket. Eger em xwe xwe dirust nekeyn, eger em xwe xwe ava nekeyn. Bi eqliyeta Mesûd Barzanî kurêt wî ev e seh sal e Kurdistan wêran bûye berev wêranbûnê çît. Bêje em divêt kesêt niştîmanperwer, kesêt kurdperwer, kesêt. Ku hej vê nîştîmanê dike em hemî xwe bikeyne êk, xwe bikeyne êk hêz da bişên evî welatî ragirîn, da bişên evî welatî rizgar kin ji destên van çeteyan. Ev e ser hatina Macronî kurtiyek me got, dê bikehîne ser ew xalê diyet me heyn ku em hez dikeyn bêjin. Teb'an Nihêniyet bo me tên, tiştên bo me tên ne bes Kurdistanê ne belkû me cara dî jî got ji derveyê Kurdistanê jî dest pê kir, ji derveyê Kurdistanê hindek nihêniyet girîngên bo me tên. Em dê hêdî hêdî wan nihêniya jî belav vekin, hindekê ji wan dê bi tefasîl dê bêjin, hindekê ji wan jî bes dê serdê re bêjin. Bo nimûne 2019 gelek embarê çekî li Kurdistanê hatine peqandineke bîrehabê. Êk li Ranya û êk li Mesîfî û êk li nizanim kî welhasil ku Hevlêrê û û konê ev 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 meeskerê wan kîrê ne her û dabînî embareka çekî hate peqandin. Bîja dabêjin germ e û şor çêbû, kehreba çêbû, xelet xezin kiribûn, nizanim çi kiribûn, çi nekiribûn. Eke baş bîra habe 2019. Nêzîkî heşt neh embarên mezin ê çekî hatine peqandin, hemî jî kirine sebebê hindê ku an kehrebe an şortê çêbî an jî sîleh baş li can ne hilnegirtiye. Teb'en li gor pêzanînê digerişîne me ji layanê derveyê Iraqê ew bûn ku ew çek piştî şerê DAIŞ hemî ji layê Partî û Êkêtî ve bi serokatiya Mesûd Barzanî kurên Celal Talebanî ve ew çekî hatiye firotin bo hindeka ku qedexeya çekî bidenê. Bo nimûne Îranê. Gelek ji wî çekî hatiye firotin bo Îranê. Çunke ew çek çekê Emerîkî bû, teknolojiya Emerîkî ye. Hatiye firotin bo Îranê û Amerîka jî vê tiştê zanît û Amerîka daxişê nîne ji ber ku hindek çekê wê ye pêşketî heyî GPS tê de zanin ku kî ve çûne kîrê. Vî tiştê hemiyet zanîtin. Her wisa jî beşekê ji wî çekî firote PKK. Kuret Mesûdî bazirganî pê kir û bazirganiya çekê heta nika jî berdewam e. Yanî gelek dewleta gelek ew ew çek û tişt rawestandî ku zanî ev çeke gihîte Hevlêrê û ji Hevlêrê beref Îranê çî tê firotin. Yanî ev êkî ji wan nihêniya êkî ji wan zanyariya digeşine me ji derveyê welatî. Ez zêd vêre nihêniyek we dî eşkera kem îhtîmala bo xelkê me zor û ecêb bît. Bi wan xwe jî ecêb bû bi rastî min jî nedizanî. 2014 2014 xetekê înternetê ji Îranê yê rakêşayî biriye Sûriyê. Xetekê înternetê ji Îranê yê rakêşayî yê biriye Sûriyê. Yekêtî û Partî jî pê agahdar in û dizanin û yê qebîl jî kirî. Taban ez ê bes vê bêjim, gelek tiştê diyet nihêniyet heye di vî babetî de. Ez nabêjim. Bes xetê înternetê bi dizî ve elesas kes nizanî û fe'len jî gelek kes nizanin. Min jî nedizanî. Ez şêm bêjim ku kê ra îna ye, çawa biliye, li kîrê ye, li kîrê jî tu dizanî min behsa min çi ye. Mesrûr, Qubad, Babil hîn zanin. Kîş noqteyê berpêkek daye ber û kê berpêk daye ber. Ev tişte hemî dê roja xwe de hene eşkera kirinê. Ew xetê înternetê ji Îranê çûye Sûriyê. Eve jî serdêrek nihêniyeka wan ez bi bêjim ev nihêniye jî ya bi me ji derveyê Iraqê hatî. Me yê gotî hewa nihêniyê tewa dê hemiya eşkera keyn. Heta nuke ser çavê me jêderê me Kurdistan bûn. Nuke jêderê me berfirehtir lê hatîn ji cihê dijî bi me tên. Eva me behsê xetê înternetê kir, me behsê peqandina embaret an mexzenet sîlehê jî kir. Dê heyne çiraxan, çiraxan jina Aştî Hewramyan kevin belî çend rojeka çiraxan jina Aştî Hewramyan kevin ewa li hemî dinyayê metlûb. Ew çend sal bû li Tirkiye weşartî, piştî vê dîmayekê hatiye Kurdistanê û û li Mesîfê desteser kirî. Ew ê cinsiya Almanyayê teban desteser kiribû li Mesîfî û du heres ji dana bûne ber derê wê ku her erdê ew piştê agehdarîya heresa bît û heres gel bin û heta dîmayekê. Berî çar roja hêzeka taybet a asayîşê viyaye ku biçin desteser kin. Berî hêz derkevît Diyar e ev ê kesê xwe di nav asayîşê de bît, êkî telefona bo kiriye gotiye xwe qurtal ke bi re ve here dê hin te girin. Yê gotiye aş çira xwe çira xwe jî derketiye ber dergehî heresa dê kê be jî dê çime bêre seyda yê dê bike me ve û wesa derketî ku çi tişt gel xwe nebir min. Heresê qaneh kirî mica ka çawa qaneh kirîne ya derketî û ya çûyî bi wê çûne û heta nûke. Ya çû pê çûne heta nûke na diyar e. Wek zanyar geşte destê me xwe teslîmê konsulyekê kirî. Kî ji konsulyê nizanim. Asayîşa hatiye ber dergehî ka çira wala derket. Çar derket hîn gel nînin, hîn bû çî gel nînin. Welhasil berze bû, niqo bû. Lê bigere bîne bibe çû wê xwe xilas kir. İşte al asayîşê derketin ji Hevlêrê ew beref Hevlêrê çûn wê zanî. Taban du kes li ber derê wê bûn herez bûn ew her du kes jê digirtîn navê yekî Hûşeng Burhan e yê din jî Dara Hisên e her du jî her du jî Şêrwanî ne Barzanî ne. Hûşeng û Dara. Hûşeng û Dara. Ev her du kese yê tatîne girtin. Ev jî babetê çiraxanê taban çiraxan ya metlûbe çira ew sed milyonê li Dubey ew jî li ser te sabit bîn bêja bêja dê çi keytû. Ez bawer dikim biryara wê dirust bû wê viya Eger hebs bî bila li Almanya di hepsê me bî ne ku Kurdistanê. Muhîm mesîrê wê jî çû. Dê li gelekê di jî çît. Li vêra ez ê me xaleka dî ez hez kem partî Mesûdî kurê tu agadar kem ez hez kem agadar kem baş gaya xwe bidedê. Her tiştê bi serê min bihêt. Her tiştê bi serê min bihêt. Mesûd Barzanî kurê xwe berpirsyar in. Ev e min gotî hikûmeta Almanî jî, parêzerê xwe jî û wî gotî eyalê xwe jî. Her tiştê bi serê min bihêt Mesûd Barzanî kurê wî sebeb in. Ne bes min gotî hikûmeta Almanî belkû min hindekê dijî têgihandîn. Hindek hikûmetê dî ji bira têgihandîn. Yekêtiya Ewropa ji bira têgihandîn. Her tiştê bi serê min bêt, Mesûd Barzanî û kurê xwe berpirsyar in vî tiştî. Vêja ew hewlê dihîn den. Ew tiştê dihîn den hişyarê xwe bin. Hişyarê xwe bin. Ez min roja ewilê gotî, kefnê milê ser milê min û xwe min yê xwe kiriye qurbanî bo vê bo vê qeziyê. Min yê xwe kiriye qurbanî bo vê qeziyê. Ez vê me kuştinê jî dehan kesê diyet wekî min e tên. Ez ji wan kesa baştirîn im ez berî nû kes jiyana xwe kiriye qurbanî bo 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 azadiya gelê Kurd. Ez ji wan kesa baştirîn im ew ê zîndanê ve nûke. Ez jî êkim wekî wa hemiya. Bes ez bêjme hewa ez hewa agahdar dikim. Ew zanyariye li def min Yê li du cihê dijî heyn, yê li du cihê dijî heyn ne bes lefa bi tenê ne. Dê rojê dahatî bi hewa eşkera kin ka li kîrê ne. Dayîn baş bizanin ku min jî hemî haziriya xwe ya kiriye eger ez nebîn me sax jî ew tişt dihêne belavekirinê. Ew tişt dihêne belavekirinê. Lama ez hewa agahdar dikim taybetî Weysî, Babû, Babû. Ew axaftinê te bo kamerayekê gotîn, xwedê te gotiye dayika min babûyî got bo yekî dayika min xeta sor e. Ez qebîl nakim kes behsê dayika me biket yan resmê wê belav biket. Baş e babû yan navê mala Mistefa ye. Mistefa miçe ku Barzanî dibêne miçe. Dayikê me xeta kesk in. Hîn behsê dayikê me dikin, hîn behsê xîşkê me dikin, hîn behsê jinê me dikin, hîn behsê vî miletî hemiyê dikin. Bes dayika te xeta sor e ku behsê wê nekeyî. Ma me çi behsê wê kiriye? Me yê gotî Ciwayîra. Em dê rismeyê bala vekin. Ciweyra wekî Muksî ye û heta dîmayekî bi ev tiştê gotî. Vêca Weysî û Muksî û filan û fîstan û bêvan. Ew leşkerê hewa çêkirî di Facebookê de. Ew ê rojane xebera dibêjine me. Rojane xebera dibêjine me. Bi komênta, bi telefona, bi her tişta. Ew leşkerê hewa çêkirî ku yê xebera dibêjine me, Me yek deqe jî narastîn ser karê me. Em dê berdewam bin ser karê xwe. Em dê roj bi roj dê dijwartir li hên beramber hewa. Ji ew xeberet hinde roje û hinde sal e, hinde eyve bêjne me em nerastîn. Her bara xwe dê rojane xeberan dê le min. Min jî min jî hevalê têja beşekê ji wan xeberayê kom kirî û min ê kiriye vî têkî de. Xeberet ew xeberet evet evet cemaetê Weysî û Mesrûrî û Mesûdî ew ê xebera bide min. Ew xeberet hîne di vî têrkî de dê post kem bi DHLê bo Kurdistanê bo Serereş bo Ciweyrayê. Ez va xebera dikeme diyarî bo Ciweyrayê ev ew xeber in ew ên kurê te rojane dibêjine min. Ez dê va xebera bi nehemiyet kopî kîne dibêre de ev e diyariye bo Ciweyrayê bila danî te ser textê xwe dev xwe Mesûdî bibînît va xebera. Dê faydeyê jê bînît. Gotinê di ecêbê de daş. Çimkû şola min ne xeber ez xebera nabêjim. Bes ew xeberê heva gotîn ev min etkîne di vî têkî de û dê bo Ciweyrayê virekem. Baş e Ciweyra eva dê bo te postê va rojan. Ca xebergotin çekê kesekê miflis e. Çekê wî kesî ye neşê çi biket. Îxtiyar û teror çekê wa kesa ye ew ê diyalogê nezanin. Çekê diktatora ye. Çekê însanê siyasî nîne. Çekê însanê têgihiştî axaftin e, diyalog e, belavkirina belga ye. Karek siyasî ye. Ev hîn ne siyasî ne, hîn mafya ne. Lawa hîn hanê dibene bo tişta xebera û terorê. Tiştekê dî nizanin. Ji ev zarfe bo Ciweyra ye Weysî. Taban gelek cara me gotî Mesûd Barzanî neşêt gundekî birêve bibet. Bi xwe tê neşêt Barzan birêve bibet. Yê hindirîne ku Barza pir bebe. Berî çend roja ku muşkîleka li Barza çêbî. Ew xelatekê heyî, xelat Şêx Abdullah ew berpirsê qebrê Mela Mistefayî. Mîsa xawiya avê aşkandî û sayê wî yê kuştî û welhasil hinde muşkîlê li wê rê çêbîne têkel bîn. Çend ev hêza dije terorê îna bû Barzan dîv digerin xwe kêwe kiriye. Ê baş e hêza dije teror. Tu hatiye çêkirinê bû dijî terorê an weyî te kar bînî te bû bû muşkîlet xwe yê şexsî. Taban li wêrê du kes jî hatine girtin ez bar dikim Hamid Kerîme û û Seîd Talhet e. Taban Seîd Talhetî çe Hamid evdê Hamid Kerîmî Hamid Kerîmî gotbû gotbû xelatî Tu neşê tehqîqê bike ka bo çî mesayê te kuştiye. Ew roj çû em bêjin ewa ez berî ez xulam. Teb'en bere xwedê. Ew roj çû ku em bêjin ewa ez berî ez xulam. Xelkê Barzan xwe êdî hişyar bî ha. Yanî geşte wê qenaetê ew roj çû ku em bêjin ewa ez berî ez xulam. Saya wî jê kuştî mizaxa wî avê jê şikandî ya wî wî xelatî. Teb'en kêşeka nav wa da çêbî xelkê girtî û hêza dije terora pê ve mijîl e. Lê ev delaletê hindek ku Mesûd û Kuret xwe xwe neşên gundekî birêve bibe. Xwedê hîn hîn kêr mixtariya gundekî nayên gundekî. Gundê Barzan hîn neşên birêve bibin. Ya di çawa welatekî birêve bibin. Ey hewar. Ey hewar. Ev jî mesela xelatî wan dê heyne mesela girtina xelkê wan pasewana wan heresa wan kesa ew ê sera min digirin. Teb'en berî çend heyveka jî sê kes li mesîfê girt bûn ku zanyariyet dayne min û berî du sê rojan jî yê çûn yê çûn sê heresê ew ê dê girtîn. Leylayê ev bite xişka Mesûd Barzanî. Xişka Mesûd Barzanî derket navê bîtexê zana deqek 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 deqek. Belê bîtexê zana Ah, bîta xêzana Ayîzî, Ayîz kurê Misrî ye, Misrî kurê Şêx Cemal ye, Şêx Cemal bîta birayê Mela Mistefayî. Leyla xîşka Mesûdî ji xêzana Aîz ye, Aîz kurê Misrî ye, Misrî kurê Şêx Cemal ye, Şêx Cemal bite birayê Mela Mistefayî. Yê çûn sê heresê wê yê digirtîn, êk navê wî Dilgeş Birîndar e, du Şêrwan Newzad e, sê Ubeyd Mizgeftî ye. Ev sê heresê digirtîn, ev tawana hindê ku zanyara dene Mekî Amêdî. Bela Xwedê. Beynûke jê li mesîfê negirtbûn. Dihî êkê dî jê girtî li Barzan, êkê li Dorê girtî û yê vê raçirî xelkê digirin. Tebenê xelkê digirin û ka werin hînin va zanyara denemekî. Ez ê vê re tiştekî bêjime te Mesûd Barzanî. Baş guhê xwe veke. Tu kurve. Ew ê zanyariya dete min ne heres e, ne xulam e, ne sayiq e, ne fîstan e. Ew ê van zanyariya li ser hewa dete min çiko heresê tewa van şûla nizanin ew ê te ez belawa dikim. Heresê tewa resmê xêzan û kuç û jinê tewa nînin. Ew ê van tişta dete min kesekî gelekî gelekî nêzîkî te ye Mesûd Barzanî yê di mala te de yê di mala te de. Here tehqîqê li gel kuç û kurê xwe bike. Ji kuç û kurê te dernakevît ew melûmata te ne min. Ew in te ne min. Ez nabêjim kîşke bes here lêkolînê gel kuç û kurê xwe bike. Here lêkolînê gel kuç û kurê xwe bike ku kîşkî şiwa ye vo zanyara dete min. Heke kuç û kurê te nebin, ma zan ku tu çi dixwî tu çi vedixwî. Ma ez zan ku tu çi dibêjî çi nebêjî. Ma edê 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 resmê Minîrayê ji kî veyînim? Dê dê Seyranê ji kî veyînim? Dê Urfayê ji kî veyînim? Dê va tiştê hewê nehêniyet biçîket biçîket nav aîlê hewa de dê ji kî veyînim? Dê babetê Riyazê ji kî veyînim? Vêca here here Mesûd Barzanî eyalê te naderkevî zetir ev ê Barzanî re dere min. Here gel kur û kuçet xwe Lekolînê bike. Ewan dene min. Kîşke ez nabêjim. Kîşke ez nabêjim. Bes ê kîş waye. Ji tu bixware li gel wan. Tu çi heresî digirî heresê xolîser çi eleqet mewzûê ve heresê Leylayê. Li heresê Leylayê çi zanît? Anuke Munîrayê bedef nonyasî dike. Li cayê çûn dihî pêr pêrê çûn beydi rojê çûn Mehrûsê kurê Leylayê xanê wî li keya ro Dihûkê hêza dije têroyê çû pencere ketî hemiyê şikandîn yê çûne jû ve yê tilêgerîn. Yanî hinde şûrayê dikin, hinde tiştayê dikin yê mişeweş bîn, yê mişeweş bîn nizan dê çi kin. Ev tişte çaw çi te. Ve min bû te eşkera kir. Min bo te eşkera kir Mesûd Barzanî ka kî zanyariyê di nav mala te dide te min. Êkiş mala te xwe ye. Kur û kiçê te êkî şwa ye. Ez nabêjim kiçê an kur e. Êkî şwa ye. Ji here bi xwe tehqîqê li gel wa bike. Ew in dene min ew ew. Kes sêdî nîne. Kes sêdî nîne. Vêca tu xelkê bigirî, xelkê bêguneh bigirî, tezîm dey, bînî, bibey, hemiya ji xwe ez di herê berdewam bim çûkî. Hema çend û heresa hemiya bike ez herê berdewam im. Çunku projane yê li gel min tavît. An ya li gel min tavît. An yê li gel min tavît. Ew mesder rojane peywendiya heyî. û vê mizgînê jî bide me te. Berê nûke min gote te mesderê min bes nav hewa da bûn. Nûke çûne ji derveyî Iraqê, ji derveyî Iraqê. Ez dê tiştekê dijî bi te eşkera kem. Îşareteke deme te, îşareteke deme te Weysî. Bêje xîşkê xwe, ez nabêjim kîşkê jî. Ew mezraa Teksas, mezraeka li Teksas, mezraeka li Teksas ya êkê Ereb e. Mezraeka li Teksas ya êkê Ereb e, ez nabêjim ya kê ye. Ew boçî çi te wêrê? Ez navê jî nabêjim, bes ya hewa ye. Çi te wêrê çi diket? Çi şûna welê mezre'ê ye? Ka bira Ereb, ji Erebê Iraqê jî nîne ha, yê welatekê dî ye. Ji te wêrê çi diket? Ez çê wê jî bêjim ha. Li Emrîka li Teksas. Resim yê li ber dest, zanyarî yê li ber dest. Ez ê bo hindek zanyara bêjim Weysî, Mesrûr ev e serdêr in, serdêr in, tefasîl nînin. Bêjme Munîrayê jî ev e serdêr in Munîra, îşte babet gelekê may, gelekê may. Ez dê vî şerê derûnî li gel hewa kem dê hewa dê hewa vî şerê li erdî dem. Ber ku çekî mekî me çekî ne me bawerî bi çekî jî nîne. Hewa hêza dije terorê teyne û nizam çi ye teyne û heta dî mayîkê û û hînê xwe pê mezin dikin. Me ew tişt nînin. Me yê heyî eqlek Xwedê da me, kesên dilsozê dayne me harîkariya me dikin, zanyariyê hewa û xilawatê hewa dibêjine me. Her çende bo xelkê gelek çi tewayê diyar jî bîn, gendelî û talanî û xiyanet û heta dîmayîkê lê ev yek nûke jî bo min tên hemî tiştêd giring in ez dibêjim, tiştêd nihêniyê tewa ne dibêjim. Min li vêre de du tişt bi hewa gotin. Sê, êk min bi tefasîl got embarê çekî bes ya xetê înternetê min hemî negot, ya mezraa Teksas jî min hemî negot. Ew jî dihê ta mezraa Teksas. Îcar haş xwe hebin. Haş xwe hebin. Haş xwe hebin. Ev hewletîn din bo girtina me, bo terora me serî nagirin. Dîmayîk nayên. Ewa êk ji me yê kuştî, duê ji me yê kuştîn, sê ji me yê kuştîn, çar, bigire, bez. Qet netîce nîne bo vê şûlê. Netîce nîne. Hîç netîce nîne ji ber ku Xelkê azadiya xwe divêt, xelkê serbestiya xwe divêt, xelkê divêt vî welatî de bi azadî bijîn. Ev welate milkê me hemiya ye, milkê te û kurê te bi tenê nîne. Dahatê vî welatî dahatê hemî miletê kurd e, yê te û kurê te bi tenê nîne. Nabîtin hemûyîn her û her ser hukmî bin. Xelkê xelkê divên serûçaveknî bibînin, xelkê divên hukimraneknî bibînin. Eva hîn dikin diktatoriyet e û bi kesê neçûye ser. Heva seh sal hadê qepa dikin. Vêca hesêba xwe bikin, hesêba xwe bikin. Ez li vêre dê bêjime hewa min Mesûd Barzanî peyamek belava kiribû ku tu Ewa zîndaniya azad key. Eger tu azad key ev tiştê te yê nihênî tev mala te dê rawestim ez êdî ser naavim. Hîn azad nekin, çaverê bin, çaverê bin di vîdeoya dahatî de dê hindek tiştêt wisa bela vekim, dê hindek tiştêt wisa bela vekim ku Mesûd tu bi kur ve ji qehra de nenivî, tu bi eyal ve, bi kic ve bi kur ve ji qehra de nenivî. Ciweyra, te desthilata ser Mesûdê kurê xwe heyî. Eqlê xwe bîne serê xwe. Eqlê xwe bîne serê xwe. Eva hîn dikin newa dirist e. Ez ê bo te bêjim. Tu kuça Şêx Ehmedî, bavê te yê baş bû. Însanekî adil bû. Eva hîn dikin zulm e. Yê zulmê dike dê bi zulmê jî çît. Yê te'dayê dike dê bi te'dayê çît. Yê mafê xelkê xwe di Xwedê efû naket. Îca hîn zalim in. Hînê zulmê dikin. Êdî bes e ew zulm. Bes e. Bila bes bît. Ev milete zerde tehemulê naket. Tehemula vê zulmê naket. Ciweyra, gotina te di malê de çît. Gel Mesûdî bave, gel kurê xwe bave. Bila bes bît, bila bes bît. Eger bes nebît, piştî milet jî rehmê xwe danabet ha. Milet jî rehmê xwe danabet. Ez dê hewa bi zîndûyî Ez dê hewa bi zîndûnî bi qehra kujim. Hêşta hê di jiyanê de dest hewa bi qehra kujim, qehra. A ev e, ev li ber zîngê ve. Ez ê bi tirê me. Ez ê bi tirê me. Min defterkeka hey û telefoneka hey. Ez dê hewa bi qehra kujim. Bêje eqlê xwe bîne serê xwe û xwe dirist kin. Zîndaniyet Behdîna azad kin da em jî dest nehavêne va melefa. Çiku ne serê diyar ew nebin ya va melefa. Ne serê diyar ew nebin. Wî vî bigire, wê hev bigire, vî eşkence de, te'dayê vî bike, yê vî bike, êdî bes e. Ev e seh sala mayî têr nebûn. Lê em dê berdewam bîn. Em yê berdewam bîn û ez dubare jî dê bêjim. Ev tîrke ew xeber in ew ê rêka komenta û telefona bi matî bi qeret komkirin kîne vî zarfî de ciweyra xwe dê bi te birêkem postî dê birêkeme ser reş. Baş e? Hevalê te ja dubare dê bêjin ew e. Têkoşan. Berxwedan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.